Êrîşa dudan, Dewrêşê Evdî û du hevalên xwe ji nû ve ji ser Girê Etşanê êrîş birin ser koma Gêsan û Tirkan. Di êrîşa yekem de her du kurê Mistoyê Ferhan ketin û hejmara ciwanên Kurd daketin dehan. Li du ku xuya bû di êrîşa yekem de her du kurê Mistoyê Ferhan ketine dîsa Huminî bi Sadûn ketibû. Berê xwe dabû cerd û bêreqê giran. Her du zareyê Emer Axeyê Şerqî jî xwe li pey wî berdan û yên mayî jî xwe li pey wan berdan nav qaweta mezin û giran. Dîsa qerarê saetekê di nav cerd û bereqê de man. Dîsa kurê Evdiyê Şerqî ji nav cerd û bereqê kişiya ser girê Edşanê, yek bi yek heval hatin li dora kom bûn wî serê xwe rakir û got, Birano we dîsa kerî daye guran, dîsa kerî daye guran, dîsa hejmara me kêm bûye. Dîsa herdu zaroyê Emer Axeyê Şerqî û Sib Bozan li cem bûn. Bozan, Bozan peyivî û got, Tu, tu çira dibêjî ka çiloyî zolî, pergala dijmin belav bibe. Li dora kekê gozelê civiyan, bi şûr û bi şûr û riman, bi koman lê hatin hev. Humîniya kekê gozelê ket guhê me her me herduyan. Sewta wî agir berda dilê me. Me herdu bira nav di hev de em ber bi Kekê Gozelê ve çûn û me dijmin bi ji ser wî ra kir. Me dît ku hîna sax e, me got, Bravo, destê xwe bide me, em ê te ji nav koma dijmina xelas bikin. Kekê Gozelê rabû ser xwe û destê xwe da me. Lê agirekî hilorî têkeve mala Eferê Gêsî bang li hirpoçiyan kir û ji wan xeste ku hemû siwarê delûlan bi ser me de bişînin. Çilo destmala xwe ya gulavîn dirêjî me herduyan kir û got, Birano vê destmalê bigirin û herin xwe xelas bikin. Dibe ku Xwedê we bike dezîkî nexetîne û vegerîne li mal û xwediyan. Wê her pênc xweyên min werin pêşiya we. Wê min ji we bipirsin. Wê çaxê vê destmalê çeng bikin ser her pênc xweyan û bibêjin, Silava kekê we ji we re heye. Çû diyarê qebrê û axa goran. Bila Gozel Xatûn bibe serdara her çarxweyan xwe xwe be û bila goştê pezê nêr li xwe heram bikin. Bila di pey min re mêra nekin. Me wê çaxê kekê Gozelê li dû xwe hişt, a a Dewrêş birawo destmala kekê Gozelê Gozelê ava ye. Dewrêş serê xwe rakir û got, Min derbekî ew fîncana rakir, nabe ku îro em ji meydana şer birevin. Pişta xwe bidin dijminan û berê xwe bidin mal û xwediyan. Em ê lêxin heta yek ji me bimîne jî em ê li dijminê xwe xin. Hevalno îro vegera me ya li mal û xwediyan ji me ji me re şermeke pir mezin e. Ma heval venda me heval wenda kirine. Em dikin çawa bê heval vegerin û herin. Baqir Axayê ker hat li hember Dewrêş sekinî got, Bravo! Hela tu ji min re carek din bibêje bê bê kîjan bêreq ya kîjan egîtî ye. Dewrêş jê re got. Va bêreqa paşayê Tirkên Tirkan Çil Îbrahîm e. Çiqasa kal û xextiyar hene ew serdarê wan e. Ez û wî em sînga xwe didin hevdu bi di destê me de Dibe çirqîniya darê riman, şinginiya şûran, gurrîniya hêwêzê hunekirî di ser min û wî re datên wek qertêlên çolan, pergala wî belav bibe, egîtekî pir yeman e, bala xwe bidinê dev bi şûrê min ve nemaye. Ser serqot û porê wî hince dişibe enciqa dînan ser çavê xwe girêdaye. Daketinên ku dadikeve tiradê mêran şûr û çep û rast daw dişîne. Dost û dijminê xwe ji hev dernaxe, hemû kesî dide ber xwe. Baqir Axayê ker got, Çavên min birjin, ey na ê ne ez û wî em li meydana mêran mêran sê derban li hev rast hatin. Min got belkî dîwanekî çolan e, heger min zanîbû ew Çil Îbrahîm Paşayê Tirkan e, ma min ew sax berdida. Hema Xwedê carek din derba min wî li hev rast bîne, ew ê wê wê gavê derba mêran bibîne. Hele em ê binêrin bê kî kî ji me berxe kî beran e. Piştî van galgalên Baqir Axayê ker Dewrêş dîsa peyivî û got ew bêreqe di kêleka a wî de bêreqa Kose Weys e, Egîtê Deman e. Çiqas. Çiqasa diz, rêbir, zilamê şevreşê, mêrê çetîn û eşqiya hene, giştik li dora wî kom bûne. Ew jî serdarê wan e, bêreqê sisiyan jî Eyûbê Mistefa kekê Cozan paşayê xortan e. Ew bi destê her du zaroyê Emer Axê Şerqî û Sibû Bozan çûn. Bêreqê çaran eferê gêsî kekê Utman Şexê Gêsan e. Di bin destê wî de hezar siwarên delûlan hene, cot bi cot li ser pişta delûlan siwar bûne. A ev e nav nîşanên wan. Li vira Devrêş li hemî hevalên xwe nêrî û got hevalno îro roj roja mêran e, em hezar salî jî li dinyayê bimînin ew ê îlleh rojekê mirin were li deriyê me bixîne. Bila mirina me îro bi mêranî be, ne mirina di nav ciyan de be. Piştî bêhnekê dîsa siwarê Kurdan tevlî Dewrêşê Evdî xwe ji ser gir berdan nav cengê li meydan li meydana şer xwîna egîtan dirjiya, pelê wan ji wan ji dara jiyanê û destê wan ji hezkiriyên wan diqetiya. Derbekê Dewrêş di nav cengê de Bala xwe dayê ku siwarekî bi tenê ji cerd û bereq ketiye qetiye berê xwe da ser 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 girê Edşanê. Li ser gir peya bû hespa xwe berade û li û li serê gir pal da. Dewrêş jî ji nav cerd û bêreq derket berê xwe da ser girê Edşanê. Wexta ku ew gihişt serê gir bala xwe dayê ku ew hespê hanê Kumêtê reşî û tarî ye û yê li ser gir paldayî ye wek ketibe xewê deng bi birayê wî Saadûn e. Wexta ku birayê xwe Saadûn di wê rewşê de dît bi lez li hinda wî peya bû, li ber serê wî xwe berda erdê û serê wî danî ser çonga xwe, bala xwe dayê ku pozê rimê di qefesa sînga wî de lêxistine, perçeyê dil û kezebê di pişt re xuyanî dibe. Benz li qulipî, çav bi çav di serî de melûl bûne û vekirîne. Wexta ku dewrêş çav li wê li vê rewşa Saedûn ket, orînî pê ket û hêsir barandin. Bang lê kir û got Saedûno, birawo te agir berda dilê min. Saedûno ka hela li birayê xwe binere, koma hevalan di nav cerd û bereqê giran de mane. Kesek ji wan li dora min û te ne tune ye. Berê min digot kesek li pêş çavê min xuyanî nabe, ne ji biran, ne ji bavan, ne ji merivan, ji xeynî qîza paşayê milan. Îro qîza paşayê milan û eşqa wê li pêş çavê min xuyanî nabe. Birawo te çi kir? Çima te kekê xwe berda û te ez bi tenê hiştim? Evdiyê Milhim û Eyşe Eyşa Welê ew her du kokim niha li hêviya me herduya herdu birayan e. Te tu îro dikî dikî di destê min de serê xwe bidî diyarê qebrê û axa goran. Birawo ez bi qurbana te bim. Ma ev heq e tu çawa kikê xwe li pey xwe dihêlî û diherî. Saduno law ez ê Bêyî bêyî te li darê û dinyayê çawa bikim? Te pî û baskên kekê xwe şikandin, te pişta min şikand, qey tu nizanî tu hem ji min re pî hem jî pişt bû piştî. Ji bilî nalîna dengê deng bi Saadîn nediket, peyv li wî venedigerand. Dewrêş bi ser de giriya dîsa bang kir û got. Saadûn, birawo te pêt agirê duran Daran berda hundirê min. Hela bala xwe bide bê çawa dengê rimerimê siwaran tê. Li hêlekê pozê riman û şûran wek brûskên ezmanan dibiriqe. Li hêlekê hewêzên henekkirî radibin derdikevin wek qertelê çolan. Li hêlekê dengê lîrelîra qîzan xwe bi ser egît û xortan de berdane. Birawo divê tu li kekê xwe bilal bikî. Birawo carekê serê xwe rake û bi min re çend peyvan bike. Bila ev di hundirê min de nebe kulekê giran û derdekî bêserî. Heger tu bersiva min nedî ew ê kul bi min re here diyarê qebrê û axa goran. Wê çaxê Saadûn hêdîka got, Dewrêş birawo a ku ez pê zanim hêviya min ji jiyan û dinyayê nema, ez niha bûme malê mirinê. Di guhê min de dengê tevr û bêran tê, ruhistîne ruhistîn ruhistînê mirinê li hemberî min sekinîne, kumêtê reş waye dest ji siwarê xwe xwe nake. Tu kumêtê tu kumêtê bîne li ber çavên min rawestîne, tu destê xwe Bavêje şehre Kesrewanê û Ebeya min li Tirkiya Kumêt. Bişidîne, hevserê Kumêt li hustê wî bigerîne, çavên Kumêt ramûse û bi ser mal û xwediyan de bişîne. Bila van kincan kincana ji diya Pîr û Eyşa Welayê bavê Kal Evdiyê Milhim re biherin. Bila biavêjin binê sindoqan, rojê îdiyan û şadiyan bila pê sebra dilê xwe bînin. Em em werin Ser xwe ser xwe û te brao di navbera biran de doza heqan nabe ji bona dilê te rehet be dibêjin dibêjim çi heqê min li ser te hebe wek şîrê dê li te xweş helal be. Wê çaxê dewrêş hêdîka serê Saadûn ji ser çonga xwe re danî rabû kumêtê birayê xwe anî li ber wî sekinand. Şareke Srewanê û eba wî li hev pêçan, li pişta kumêtê kumêtê kir, hevsera kumêtê li hustê wê gerand, çavê wê ramûsand û got, Kumêtê here hinda mal û xwediyan, here silavên me ji bav û kal û diya diya pîr re bibîne, bibe. Piştî vê peyva hêdîka tepek dawşand kumêtê, tepek dawşand kumêtê, deng bi kumê ket û şahiya. Li dora herdu birayan çû û hat, dû re berê xwe da mal û xwediyan û bi pêpirkî kete erdê beriyê, dûmanê xwe ji bin lingê kumêtê avêt qata ezmanê heftan. Wexta ku kumêt çû dewrêş ji nû ve li ber serê Saedûn rûnişt, serê wî danî ser çonga xwe. Lê hay bû ku ku Saedûn xatir ji dinyayê xwestiye û çavên xwe li dinyayê girtine. Orîn bi dewrêş ket û bi ser birayê xwe de giriya. Lê hev dît ku heval ji dora wî kom bûne. Dewrêş serê xwe rakir û got, Hele werin binêrin kekê min li ber Min xatir ji jiyan û dinyayê xwest, agir berda dilê min û çû. Qederekê wisa serê birayê xwe li ser çonga xwe hişt û giriya. Dû re zivirî ser hevalên xwe, bala xwe da wan û got, Ez niha bi hejmar û bi hesab bala xwe didim we, dîsa cotek ji we kêm e, îcar ew kî ne, li kî derê mane? Wê çaxê Baqir Axayê ker jê re got, Dewrêş birawo erê tu niha bi ser Seadûn bira de xwar bûyî û ji çavên te bûye gurîniya hêsiran. Ew herduyên ku wenda bûyî ji koma we şerqiyan in. Tu çima nabêjî ka herdu lawên Emerê şerqî û sib û bozên û sib û bêzên. Birawo wele herdu bira li pêş çavên min ketin xwarê. Berî Yûsif ket xwarê. Wexta ku Yûsif li nav dewlê kete xwarê, bi ser de bû qurequra wan û koma Tirk û Gêsan. Li dorê kom bûn û hemû li wan civiyan. Qey biratî çetîn e, wayê tu wayê waye tu bi xwe êdî bi vê êşê zanî. Te bi xwe tam kir, humînî ji bi bozan ket û wî bi sînga xwe da sînga dijminan. Dijmin ji ser birayê xwe re kir, ew bela ew bela wela kir, pergala wan belav bibe, cerd û bêreqê Tirk û Gêsan li lê gihiştin hev, ew jî li ber çavên min bi ser û sib de avêtin erdê. Birawo min û Hesenê Remçîl me pişta xwe da hev, gumminî bi me ket, wek teyrê baz yê li ser destan em bi ser hev de şiqiyan. Me singa me singê me sînga xwe da sînga dijminan. Me meyt û cenaze bi ser wan de avêtin erdê, me dijmin di ji ser meyt û cenazê wan rakir. Me bala xwe dayê ku herduyan ji serê xwe dane dane diyarê qebrê axa goran. Îro koka koka we şerqiyan hate kolan û riha egîdan li nav we diqelihin. Di vê saetê de di vê saetê de sisê ji we şerqiyan çû, Şadûn û herdu zaroyên Emer Axayê şerqî serê xwe dan axa sar û gora tarî. Dewrêj serê xwe rakir, dît ku liv û liv liv û tevger di hevalên der nemaye. Li ser û li ser û cilê wan nêrî dît ku bi xwîna mêran xemilîne. Bala wî çû ser Îsoyê Mele Elî, pismamê Edûlê. Dît ku ji birînan hal hal tê de nemaye. Dewrêj got, Ez dikim aniha peyvekî ji te re bibêjim. Bila tiştek neyê ber ber dilê te. Birawo ez zanim halê te û cenge cengê nemaye. Birîna birînên te xedar in. Rîcayek min ji te heye. Tu me li erdê beriyê bihêlî, tu siwar bibî û berê xwe bidî mal û xwediyan. Dibe ku Xwedê li te were rehmê û te bi sax û silametî li mal û xwediyan vegerîne. Here paşayê milan re bibêje, Hevalan serê xwe dane diyarê qebrê û axa goran. Kurê Evdiyê Şerqî û çar hevalin bi tenê mane. Belkî ji me re belkî ji me re bangek ji ji nav milan û şerqiyan were. Belkî em ên mane bi sax û silamet vegerin li mal û xwediyan. Li ser van peyvên peyvên Devrêş Îso got, Dewrêş tu çawa vêya vêya ji min dixwazî? Ferz bike Rebê Rebê alemê bi saxî û silametî ez li mal û xwediyan vegerandim. Dûre Rabe alemê serkeftinek da te û tu vegeriya binê konê milan, wê çaxê tu yê nav bi nav bi xwe hildî, bipeyivî û bibêjî, Îsa xwe li hember dijminan negirt û reviya. Em li erda beriyê hiştin û berê xwe da mal û xwediyan. Wê çaxê ez ê bi çi rûyî derkevim nav mirovan û li nav 32 hezar malên milan bigerim? Ez ê çawa karibim li hemberî keç û bûkan rûnim? Ez ê bi ez ê vê peyva te qebûl ez vê ez vê peyva te qebûl nakim. Birano welleh xwîna min ji awe ne sortir e. Carekê sondeke min sondeke û min xwariye. Ez ê jî li kêleka te serê xwe bidim diyarê qebrê. Li ser van peyvan peyvên wî îcar heval li ber geriyan, ew qaneh kirin, ew bi zorê li hespê xwe li hespê siwar kirin û şandin malê. Dewrêş û hevalên xwe li meydana cengê zivirîn. Nêrîn hêza ku ji Tirk û Gêsan pêk tê li hemberî wan rawestiyan rawestiyaye gumê gumê tefane lîlerîle qîzane. Qure qure hirpoçiyan e, diherin û tên, meydan ji wan re meydanê ji wan dixwazin. Wana wana çar siwar mabûn, Dewrêş bang li hevalên xwe kir û got, Vano guhê xwe bidin me, dengê min tê we. Rev nema, vegera li mal û xwediyan nema, her kes berê xwe bidinê. Yan em ê komê Tirk û Gêsan tar û mar bikin, yan em ê giştik îro serê xwe bidin diyarê qebrî û waxa goran. Piştî van peyvên dewrê şîrqînî bi wan ket û bi hurmîna wan berê xwe da nav nav cerd û bereqê giran. Wek qulingê li ezmanan kurînî bi wan ket. Fêd û newal, gelî û quçan bi dengê wan deng didan. Olan vedidan, meyt û cenaze çeng kirin çolan. Bi qerarê saetekê dudan Di nav cerd û bereqê giran de man. Dewrêşê Evdî ji nav cerd û bereqê giran derket û xwe dîsa avêt ser girê Edşanê. Bala xwe dayê ku ji hevalên kesek ji nav cerd û bereqê giran derneket. Dewrêş wê çaxê ji xwe re got, Batil min koka hevalan gişa anî. Ji ser girê Edşanê wek wek şêrê birîndar û bazê li ser destên li dora xwe nêrî, li gewdayê gewdeyê xwe yê bi heybet nêrî dît ku ji birînan cî tê de nemaye. Li wir ji xwe re got, Lawo ku ez niha ji ser vî girî nelivim, wê werin ser min û li min xînin, min bikujin. A çê bila mirina min bi mêranî be. Rabû li hedban siwar bû û wî êrîş bir ser cardûk bereqê giran. Di nav wan de Ezîz bû, çû û hat, berê xwe da, berê xwe da kîjan hêlê gurrenî bi wê hêlê diket. Bûbû wek gurê sibatê devbixwîn û ketibû nav wan. Bi vê hêrsa wendakirina bira û hevalan êrîşî wan kir. Tirk û Gêsan li hemberî wî wek behrê pel bi pel diçelqiya.